Serko Seher spêde baş. Ez nûkê li dukanekê ku xudanê vê dukanê pitirî sîh sala ye karê durîn 38 sal e. Karê durîn û çêkirin hemû ji firotina cilûbergên Kurdî yên resen dikin. Yên resen mebesta min peşûnbergûz e çunkî ev bi sanayî nayêne dirûstkirin û ev gelek biha giran in. Yanî heta 15 wereqa yan bijin 1500 dolara ev nirxit wan diçin. Ca her girdayî vî babetî ku ew rewşa nûke serê Kurda hatî gelek cara heta ku rewşek yanî nexweşek serê Kurda bihêtin hingî xelkê me yanî pitir girtî bîtin hingî bîra wan sîmbol û nasnamet Kurda ve têtin ku cilûbergê Kurdî êkil diyartirîn û serekîtirîn nasname û simbolê hemî Kurdekî ye. Ca Xal Sadiq tu çawanî baş î? Tu meşgûl î ev rûke bes em ez viya bo vê rojê bo vê ev wez'ê nûke ku bi ser Kurda hatiye em bên careka dike behsê tiştê Kurdewarî bikin behsê nasnameyê Kurda bikin. Çend sal e tu meşgûlî vî karê? Teqrîben 38 sal e. Ez vê sûrê dikim ez peşinbergî de dirîm li xidmeta cilkê Kurdî dikim cilkê Kurdî cilkekê maqûl e yê mirovê maqûl e yê şexsiya ye û cilkekê û sinetê wî jî Kurdewarî ye. Hel nav me çêdibît. Ha. Erê wele. Çend xweş e mirov tiştekî parêzît ku kiltûrê mirovî bi dabûnerê. Belê. Erê bi xwedî hindî me pê çêbît çi şûla nakim her dî şûla xwe bes peşinbergî de çêkim. Peşinbergî cilkekî me ye û yê qedîm e û yê bab û bapîran e û her ku te gotî nasnama me ye. Tu dî bero bibîne cilkê kurdî di ber dûr bijî ev e kurd e dê çî bû wî qesta wî key dê merhebayê pê key. Her yek car peşinbergî. A peşinbergî yek car cilkekî maqûl e yê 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 kesabetê kesabetê ye û yê rêncberiyê şî ye û yê rêncberiyê ye û yê keşxe ye yê şexsiya ye. Xal Sadiq nûke bê li ber destê te ev e çi corek e nirxê wan çend in? Ev e merezê merez e yê wesat e ne gelekî baş e ne gelekî xirab e ev e teqrîben bayê 500 hezara ye û cayê hey çêtir 600 e û 700 e û heta melyon û nîvayê hey. Yanî milyonek û nîva cilûberg. Belê hey a. Yê tengê yê şînin yê reşin û ca şer qumaş e başî başî û xirabiya qumaş ye. A. Xwe sedê xwe tê zirofekî hoyê nexweş te kurdat hotêt xelk çend tê tê êre mesela ha hemaz bi xelkî. Hemaz bi xelkî çi dibê alem alem cilkê xwe nayêlit ewa xwe nayêlit mehema kanil zirofêt nexweş bin. Erê bi xwedê. Xwe sedê xwe eger bişê hestiye be bo me piçek behsî va new'a bikin ewê ku nûke ber destê me xwe sedê xwe eger bê hevêre. Eger tu bê hevêre me behsî va cûra bikey Xal Sadiq ku ev e çi cûr in kîl van li hemiya baştir e. Belê ev e merez e, merezê eslî ye yê miqelim e. Ev e reş e, reşekê sade ye, reşê teqrîben bayê şeş wereqa ye, çîta 900 hezarê me. Ev e merez e, ev e miqelim e. Yê henê ev e Me'mel e. Ev he me'mel e. Ev he merezeyê yê Şernexî ye. Bêjnê sêfkî. Ev he me'mel e. Têkel e mexlût bêjnê mexlûtê. Bi wê wesata teqrîben 300 ye. Xar Sedîq se'rê van ametin Ev e her yek se'reke. Ev her bîte 300 yanê 350 ev her 250 ev her bîte 700 ev her bîte 850. Xar Sadiq me behsî van a bike. Belê eve heş me'mel e, eve he merez e, bayê vî teqrîben eve 250 heta 300 ye, eve he çîte 500 heta 750 eve he yê eslî ye, eve he çîte teqrîben heta melyonekê çît. Çi cûre rengek ziyadtir xelk kirîtin Xar Sadiq? Xwedê exleb alem ev bûno ke şînat kirît û reşa û miqelima kerranî ye, Bekir Begî ye, Şarnexî badayî ewî çê giran e, hemû rengê teyn. Erê wela ca exleb semawî çît nûke û pispas. Ev pispasê şekerê wê vebî û nûke new'etniyê derkeftîn marronê hatî, xurmeyê hatî, arabeyê hatî, risasê hatî, hemû şiklê tatî. Xal Sadiq eger biçûne vê re, eger min behsê vê evê bike ka eve bo çi te lêre safet kirî yanî xelk bêtin yekem car dê van new'a bi xwe berê xwe de tê piştîngê dê dê bi xwe lê girîtin. Evet erzan in me'mel in dî quweta xelkê ne ege vana razî nebû yê te nînşê de ege wan razî nebû me yê jûrê te inde nîşê de. Biçîne jor Xal Sadiq. Belê. Te li jor te çi cure cilûberg hene eger hindekî nîşana de bo hindê ku serku seher bibînin. Pişpaz in, pişpazê reqem êk e. Teqrîben ew e bayê heft wereqe û nîv ye. Çîtan melyonekê. Heft wereq heft wereqe û nîv? Belê. Erê wela ev he. Diyar e Xal Sedîq yanî çêkirina vê geleka bi zehmet e heta amade bîtim dirust e û li vey çend cor hene. Eva gelek giran e. Eva he fisteqî ye. Eva he. Belê. Eva ye zer e. Seher ser ku ew Xal Sedîq hez ket ku zortirîn cor e pêşanên ku. Belê eva he eva meselen Sîsekê vebî ye, xezalî ye. Û ca çêkirina vê an em bêjin dûrîna vê Xal Sedîq çend rojî vin teqrîben? Ev he orobî ye, ev he reqem êk e, ev teqrîben bayê neh were qewnî baye. Ev li hemû girantir em şin bêjin? Ev ê giran e erê wela. Ha. Û ca çendî baş e bin baştirê teyn. Xal Sedîq nûke xelk çawa bizanî ku ev e zorê eslî ye mesela? Ev e alem berê xwe diketî çend qutayî bît û qumaşê wî hîrtir bît, daba wî zirabtir bît çêtir e. Çendî stîr bît û yê gir bît, yê gabolanî bît yê baş nîye. Taze berî em daxilî mubaşirê bin Xal Sedîq te gotê piştî ev zurufê ku bi ser Kurda hatî zor xelkê heyî hatî qiyasê dayîn ev me em hez kin bidurîn. He ha ev ha şekeriye. Ev he ev ha şekeriye şekeriye ke reqem êk ha. Ha ko qaqaz ye. Erê wala. Baş e Xal Sedîq gelek xweşhal bûne ev rûke ku em gete dabûn memnûn ku te dergehê xwe bi me vekirî. Zor spas her sax bî. Seher ser ku ew we dîtî Xal Sedîq bû ku pitirî yanî bi şên bêjin 38 sal e destê wî li vî karî bernebûye û bi taybetî di vî zirûfeyê de Hemasa wî pitir bû babetê kurdiyê ku êk li wan nasname û simbolê di kurda cilûbergên kurdî ye ku ew çend rojeke hêştayê misir bû ku li ser karê xwe berdewam bîtin û xelkî gelek keyfa wan bi van cure cilûberga têtin. Wekî Xal Sedîqî ji behs kirî ku Ev cure cilûberge dûr ve re diyar e. Kesatî, serok eşîret, piyaw maqûl wekî em xelkê deverê bêjitin. Kevin de ev gelek geleka zor bû. Nûke jî hêdî hêdî xelk berê xwe da te vê. Taybetî ev zirûfê ku nûke ku serê Kurda têt ku êkdengî dirûz bîtin. Pitir xelk meyla wan bi cilûbergê Kurdî çîtin. Bi hûn ku neyar û serdestê Kurda bizanin ku Kurdîş mileteke ku bi hezara sala li sevê axê jîtin û Parêzgariyê li kultur û dabûnerîtê xwe diket.